Nesrîn Fêsel ya 15 salî dema fermana Şengalê de bi hemû malbata xwe ku ji 22 kesan pêk tê, dikeve destê çeteyên DAIŞ'ê. Nesrîn û xwişka xwe bi tena serê xwe nêzî du sal û nîvan di nava destên çeteya de dimînin. Nesrîn da zanîn ku dema nêzî salvegera fermanê dibin ew wan rojan dubare dijîn, bi nêzîkbûna salvegera fermanê re ne tenê roj, saet jî ji bo Nesrîn û yên weke wê zortir dibin. Ez û xwişk û birayên min bûn û daka min bû, meta min bû. Piştî heke em girtîn em birine merkeza Aba Masîbayê. Piştî em birîne wê merkezê dor ta berê sibê em li wê derê man û em birine Hedîqa Şingal. Piştî em birîne Hedîqa Şingal em jin û zarok û bi tenê bûn. Kakê min û ji me qut kiribûn. Piştî em birîne Hedîqa Şingal em pasa birin. Piştî ke em pasa birîn em cêcî em birine Tilehfer. Em wê şêvê birine Tilehfer em Tilehfer nesekinandin em birine a Badûş. Çêl rojî min li Badûş man. Daka min bû, xwişkên min bûn, metên min bûn. Kekê min ney me re bû. Piştî ke em birîne Badûş li li wê derê çêl rojî min li wê derê man. Birayê min mezin bû. Weka piştî ke em hatîne girtin çimaneke lîdan û ew dît li wê derê radbûnê tê dîn bû li wê derê û xwişka min em min re bû. Hingî DAIŞ radbû tê çavê derê xistin. Niha edesekî çava me kiriye çavê de bi çavekî ye. Me gelek me lîdan dît me tiştek nema ke bi serê me nehat. Wa bi serê me hatî ta niyayê nayê teşbîrkirin jî. Bi zehmet e ji me re. Sereka 38 bê dîsa weka ka yanî ka hema kete meha heft e weka ka heta piştî 38 nekevê meha heşt kamil xelas nebê dîsa weka min digirtî bin. Ji ber tenha pênc zilam ji aîlê me mayîne tenha nem zanine hestîkê di wan ber lê çûyîne ne li ber rojê mayîne yanî çi mesîrê wan e. Tiştekî gelekê bi zehmet e. Hema me diviya tiştek ji me re nehate kirin hema bes ev zilamên me ya bi saxî ya mirîtî ji me re hatibane. Arî wela em heta niyê em ji bîran nakin. Yanî em xewnên nexweşeka me dî min bi aîlê xwe ve dibînin bijin niha digirtîne çi mesîrê wan e. Xwişkeka min e ev girtiya. Xwişka min ka dibîjinê tê navîn ez dibîjim dor teqrîben du salî hebû yan nebû gavik jî dişxir gavik tavîtê niha we girtiye. Yanî niha ew nizanê kî daka wê ye kî bavê wê ye.